Yani roja ku 13 Şubat'ê da ji bi çi watê serhildan çêbiye heta îro jî her wiha didome. Di desthilatdaran da ji guhertin çênebiye û di cepha berxwedêran da jî guhertin çênebiye. Her wana îmha û înkar gotine, asimilasyon gotine û kesê ku di mücadelê dane kîjan sıfetê de be veya kîja îdeolojî de be beraber ve wana jî her gotine em hene, em Kurdin, em li ser erdnîgariya xwe dijîn û zimanekî me heye, aîdiyetekî me heye û em jî viya her wa dibêjin û weka misyona Şêx Saîd Efendî û rêhevalên wê û em dîsan viyan dubare dikin. û wesiyeta min a herê muhim jî ev e, ez dibêjim bira Kurd xwe muhafize bikin, zimanên xwe muhafize bikin, aîdiyetên xwe muhafize bikin û serfirazî û pêşketin ji bo me ye ji ber ku em heqin û em hene û xûna me hatiye rêtin, welatê me welatekî aza ye, welatekî mireffeh e û dikare ji temamê dunyayê de jî exlaq û çand û hemiya jî rava bide. Ji ber vî qaseyê em dibêjin Kurd bira li ser piya bin. Şehîdên me yê bi rûmet bedel dane, ewana bêbeha nînin, em ji wan re rêz bigirin, Kurd û Kurdistan yekê. Be 100,000 Kurd li dervayê welat di koçberiyê dane, li ser piyanin, di hepsan dane, li serê çiyanin. Yani wana negiştine armana. İsrar dikin, rast e, lê Kurd tune nebûne. Kurd hene û Kurd mücadele wan didome, wana negiştine armanca xwe. Kurd pêşê rojê Kurda ye û divê ku em ceviyan bê ew ne bê umut nebin û axasa xûna me hatiye rêtin. Ha em tiştekî dinî jî naxwazin em her milletê dina cida dagir bikin, tiş hesabekî me wer jî tune. Em dibin em li hukûqê xwe xwedî derkevin. Em li nasnama xwe xwedî derkevin, aîdiyetê xwe xwedî derkevin û weka însanê dunyayê em jî li erdê jiyana xwe bidomînin. Ev ya tiştekî meşrû e û were gelekî xirabin. Zanî ev 100 sal e Şêx Saîd Efendî û rêhevalên wî şehîd kirine û em dikin nakin hîna nabêjin ku me şehîd kiriye veya şûna wan heye veya me xendiqandiye ya nexendiqandiye. Yani hîna viyan bi münasebeta mahkemê daxî vî bersîvê nadin me û hûn hesab bikin. Yani ev desthilatdarên me çiqas bê însafin, çiqas xûnxwarin û bira herkes fiya jî wa bizanin. Bazê sibatê da jî yek berxwedanekî heye, her ew berxwedan didome, sibê jî mumkin e bi rengekî dinê bidome. Yani bi dawî nabe va îşana. Münasebeta wan heye, hevdû di tesîra hev dane, ji ber wî ez dibêjim bira Kurd di îdraka vî tiştê dabin. 13 Şubatê da jî, 15 Şubatê da veya rojên gelekî pîroz hene û berxwedan çêbiye serokê wan ketine tengasiyê gelek rojê muhim hene. Giştikî weka hevin, giştikî ji aynî sistemê da tesîr dîtine, yani zulüm kirine bi aynî şeklê me bin pê kirine û me jî bi her bî serbelendî wana pêşwaz kiriye û me xwe netewandiye. Gotinekî Şêx Saîd Efendî heye û çawa ku dibin ber darê dibêje jê dipirsin, yani dibên tu çi dibêjî? Berê ewil dibêje inna lillahi ve inna ilâhi raciûn, em ji Xuda hatine disan recatê ba Xuda dikin û piştê dibêje minneta me ji tu tiştekî tune bi erebî yek şîrekî dinivîsîne û wela ubâlî min cuzû'il rida in kâne mesra'î fillâhi weddîn, eger hedefa me Xuda û dîn be û heqê însaniyetê be û Kurdî jî dibêje rast e dibê we me kuşt, we me şikand, lê em netewiyan. Sibê ew ê ewladên me bi me îftixar bikin, spozê wan li ber dijminê wan ew ê bilind be û em bi vî bawerî dane em hene û em ê hebin. Aynîye meriv ji hevdû cuda bike eybe, yani aynî tiştê reng û herriye, yani tiştekî cuda tune. Di her duya da jî îmha heye, di her duya da jî înkar û asimilasyon heye, di her duyan da jî berxwedanî heye.
aynı yani lehember Ali cepha Kurda da jî aynı tişte berxudanî û serbelendî li cepha dinê da jî tu tunî imha û inkare yani çi ferqekî di mavêrê da tune ew ê sibê jî eger guhertin çeve jî bi rengek din disan ew ê devam bike berxudan jî devam bike ew ê bin pêkirina wana jî zulma wana jî ew ê devam bike lê em heqin İza ca'el hak ve zehaqal batilu innel batile kâne zehuqa Xwedê Teala di Qur'ana pîroz da dibe divê gava ku hek hat neheqî batil zail dibe diçe ji ber ku muheqqeq hek bi ser dikeve û em heqin em xwedî vî welatê ne û ew ji me ra astengî derdixin me bin pê dikin ew jî batilin mutlak em bi ser dikevin û rojên xweş rojên pîroz ê me ye divê ku herkes bi vî fikrê bijî û yek tiştekî din heye bira zimanê xwe muhafize bikin Kurd bira aidiyetên xwe muhafize bikin bira dîroka xwe muhafize bikin kesê xwe bi rûmet bira bibîr bînin û xwe muhafize bikin kafiye ev ya weka wesiyetekî ye